Girêdayî van mijaran jî û girêdayî mijara ku Sûriye çawa jê niha derbas dibe, em derbasî Coventry dibin. Rêveberê Rewangeha Sûriyeyê ya Mafên Mirovî Ramî Ebdurehman ji bajarê Coventry ya Brîtanya mêvanê min e. Silav û rêz bo te birêz Ramî. Birêz Ramî ez ji Eşrefiyê û Şêx Meqsûd dest pê bikim. Ev êrîşên ku niha li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê têne kirin, HSD hikûmeta veguhêz tawanbar dike. Hikûmeta veguhêz HSD tawanbar dike. Yanî bi rastî ê ku van aloziyan û dorpêçan û zilm û zorê li xelkê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd dike kî ne? Belê êvar baş ji we re. Ew ên ku van êrîşa dikin ew grûpên çekdar in, yên tundrew in, yên tayîfî ne, yên ku girêdayî Tirkiyê ne. Ew mixabinî hendek kanalên erebî jî behsa vê yekê dikin. Hendek peyamnêrên wê girêdayî şer in van tişta dibêjin bi deng û reng. Ew grûpên çekdar yên girêdayî Tirkiyê ne, wan bi xwe bi RPG gule guleyek avêtin arasteyê hêzên navxwe yê dewara Şîhan, piştî wê jî bi fîşekan êrîş kirin. Piştî wê jî evên girêdayî desthilatê derketin û axaftinên direw gotin yên ku elesas hêzên ew navxwe ev êrîş kirine. Lê ev ne rast e ev yek û Hin kesên girêdayên wî behsa PKK û Apoçiya dikirin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê girêdayî ew dorpêça ser wan herdu taxan. Ez Ana avana wê dewletê ava bikin, dewleteke taîfî cihê mixabiniyê ye ku ev ku kesek danîne bi navê peyvdarê Wezareta Navxwe Nûridîn Baba ew li Helebê bû heq dawî ser Kurda hebû berî ketina Esed Tundiya wî dijî Kurda hebû. Niha jî dibêje milîşyatên Qesedê ne. Eger milîşyatê Qesedê bin niha ew li ser erdê tune ne li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Nabe ku tu li derkeve televîzyoneke erebî û tu bêje milîşyatên Qesed ku êrîş kirine. Dema ku tu dibêje milîşyatên Qesed Divê tu bêje îsabeyên Qesedê û di navê jêr milîşyata milîşya Berêz Baba ev ev milîşyayê ku tu behsa wan dike rêkeftina dehê Azarê gel serokê te îmze kirine. Birêz Ramî Ebdurehman niha yanî dixwazim bi rastî vê yekê bizanibim. Ev grûbên çekdar yê ku êrîşê dikin. Peywendiya wa li gel hikûmeta veguhêz çawa ye? Gelo ji kontrola hikûmeta veguhêz derkeftine yan jî bi zanebûna hikûmeta veguhêz êrîşî Eşrefiyê û Şêx Meqsûd dikin? Bi raşkawane biaxivin. Ew îro emir didin van grûpan ku êrişî Şêx Meqsûd bikin. Piştî wê jî dibêjin ji Hesediyê re dibêjin pêwendiya me pê bi wan grûpan tune ye û ew tiştekî ferdî bûye. Lê di dawiyê de eger ev babet ne girêdayî hikûmetê be, ev ku yên ku li Amerîkî kuştin li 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 Tedmurê di nava hikûmetê de bû, di nava hêzên ewlehiyê de bû. Digotin me yê roja yekşemê wî ji cihê wî derxînin. Ev durûyiyê, dufaqiyê ku behs dikin, karên wan yên tekfîrî, yên unsirî, ji ber ku ew kar dikin dijî emrên hikûmetê. Her wiha birêz Ramî Ebdurehman min bi xwe di medya Tirkiye de xwend, duhî, îro tê gotin ku Tirk bi xwe dibêjin, medya Tirkiye bi xwe dibêje ku hêzên Tirkiye jî ber bi Helebê ve rê ketine. Gelo destwerdana Tirkiye di êrîşên van milîşyatan bi ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd de heye? Li cem me yekê Nîsanê de dibêjin di rewa Nîsanê medyaya Tirkiyê rojane di rewan dike ew û û medyaya girêdayî desthilatê çend cara hêzên Tirkî liv û tevger kirine û ew dibînin ku qesedê îstixbaratê wan tune ku hêzên Tirkî liv û tevgerê wê hene. Bi mixabinî ve ez dibêjim hin ajansên nûçeyan hene yên ku kar dikin çi ereb bin ê li derdora Sûriyê ev direwên yan jî Tiştên ne rast belav dikin ji ber ku qesedê dizane ev direw e û divê ku gelê Kurd û girêdayî qesedê. Dixwazim bizanibim yanê nuha di navbeyna HSD û hikûmeta veguhêz de ew rêkeftina dihê Adarê tê axeftin birêz Ramî Ebdurehman. Gelo cîbicîkirina rêkeftina dihê Adarê dikarê vê pirsgirêka krîza Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî yanî tesîreke pozîtîf lê bike? Belê. Dibiya bû ku Hesedê ne Qesed ji ber ku Qesedê li Şêx Meqsûd tune ye, YPG li wê de bû, piştî wê berî çend mehan ji Şêx Meqsûd derket û geştine rêkeftinê di navbera hikûmeta Şamê û di navbera hêzên Kurdî ku niha li wê de ne. Lê girêdayî rêkeftina dehê Adarê Divê ku bê çareserkirin ji ber ku ew sivîlên ku di navbera di wan taxa de ne xelkê sivîl in, mirov in, nabe ku ew dorpêç berdewam be, tu çawa dijî wan bi bi çi nerînan bi nabe tu van taxa dorpêç ke. Ev babet ne îro wek me dît di 2015 de çawa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê topbaran dikirin bi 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 qenînên gazê êrîş dikirin. Ji wan digotin ku li sivîla bidin, li sivîla bidin ku ew topên medfeya cehennem bi kar tanî, top qenînên gazê bûn. Bi dehan sivîl li wir hatin kuştin. Rêxistinên mirovî di nêzîkî şerê yan jî piştgiriya wî ev yek ne rast digotin. Ev taxên her du taxên Kurdî li Helebê tên dorpêçkirin. Belê dengoyek heye berî çend saetan hate belavkirin ku Serfermandarê HSD Mezlûm Ebdê hatiye Şamê lê piştî wê ji hin aliyan ve jî tê redkirin ev yek. Lê tê gotin ku şandek rêvebiriya xweser hatiye Şamê. Di vê derbarê de agahdariyê we hene Birêz Ramî Ebdurehman? Ez ê ji te zanyariyê rast bêjim ya piştrastkirî dibe ku eger Encûmena Şûre ya Desteya Tehrîr Şam niha dewlet tune ye, Desteya Şêwirmendiyê heye ya Rawêjkariyê heye, ew encûmen heta vê demê red dike ku HSD tevlî Hikûmeta Sûriyê bi wek feyleqekî, wek Bakurê Rojhilatê Sûriyê, wek feyleqê Bakurê Rojhilatê Sûriyê di nava artêşa Sûriyê de ku sê lîwa tê de bin di nav hêzên navxwe û yê jinê ku ew lîwa li Bakurê Rojhilatê Sûriyê belav bibin, her wiha yek ji wan li gel Hevpeymaniya Navdewletî dijî DAIŞ'ê şer bike, her wiha ya yekîneyên jinê ku her wiha hêzên serkirdeyên wan yên HSD'ê tevlî wek Feyleqa Bakur Rojhilatê Sûriyê di navbera 25 sedî heta 30 sedî ji desteya erkan pêk bîne. Ev babet di aliyê serbazî de heta niha Encûmena Şûra ya Tehrîr Şam ne wezaret û yê din heta niha erê nekirî ser van pêşniyaran ji ber ku dizane ku dema HSD beşdar bibe wek yek kutle dê di paşerojê de. Eger Ehmed Şer'e serneket di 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 şerê dijî terorê de nikare ku berdewam be di postê xwe de. Em li bendê ne ku Encûmena Şûreya Tehrîr Şam li ser van xalan erê bike, piştî wê jî di saetên 72 demjimêrên bê de yan jî berî wê bê zelalkirin. Îro dibe ku duşem yan sêşem eger Encûmena Şûrey li ser van pêşniyarên Amerîkî red bike, dibe ku rêkeftinek di navbera HSDê û Ehmed Şer'e de Serokê Veguhêz yê Sûriyê bê cîbicîkirin ku çawa HSDê tevlî Wezareta Berevaniya Sûriyê bi wek yek kutle ne wek tak tak. Ev babeta nenavendiyê jî merceke sereke ye. Herwiha dabeşkirina samanên xwezayî jî ew jî di navbera kompaniyan de bê erêkirin di navbera hikûmetê de her wiha îtîrafa destûrî bi miletê Kurd ku wek beşekî sereke ji gelê Sûriyê wê bê behskirin çi di navbera wê komîteya Konferansa Qamişlo di gel hikûmeta Ehmed Şer'u bê gotûbêjkirin. Niha de dema vala diçe û tê û wek çawa re şêwirmendê Ehmed Şer'e behs kir ku wext dikuje û û tenê di dikare di ragihandinê de tiştên vala bêje û ew dijatiya HSD'ê dike. Herwiha wezîrê ragihandina Sûriyê jî Hiştin ku di rojnameya Sewra di karîkatêr ya Mezlûm Ebdê wek xayin ku xencer destî wî de ye belav kirine. Ez dibêjim heta niha çi dîtineke rast ji bo desthilatên Şamê di derbarê rêkeftina gel HSD'ê de ne zelal e. Spas bo te. Ramî Ebdurehman, Rêveberê Revangeha Sûriya Mafên Mirovî ji Coventry li gel me bû.